Dembaş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saad, bînerê bernamê Morkirin. Eva min hûn geştînê xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êzdiya ve girêdaye. Di vê xelekê de jî dê me çend babetên giring hebin ku bi êzdiyatiyê ve girêdayî. Bînerê hêja beriya em biçîne di nav babetê xwe û nik mêvanê xwe niha jî di em hûn gudara stranekê bikin ku ew strane jî li ser şêwazê rap hatiye dirustkirin ku bi navê Azadî bo Şingal ku bi zimanê Elmanî hatiye gotin ji layê hunermendê Êzdî Serbir Ewnî Dawid ve. Cihê amaje pêkirinê ku min divêt amaje pê bikin ku ev hunermende ji xelkê nahiya Beedrê ye û li Elmanya akincî ye û bi azadiya Şingalê gehiştiye qonaxa dumayikê ji bernamê City Taland li Elmanya û hûn jî dikarin bi rêya înternetê ku Googlê jî Dengî bi dene wî hunermendî ku niha li qonaxa dumahiyekê ye li welatê Elmanya û dengdan jî li heta roja 23 du 2017 dê berdewam bit û 25 dê te girtin û dê bêjin netîceyê te diyar kirin. Da min hûn pêk vegudara vê stranê bikin ku bi navê Azadî bo Şingalê. Freiheit für Shingal. Es ist traurig zu sehen, wie Mütter weinen, wie Väter schweigen und wie Kinder leiden. Erst gestern berichten sie den Tod vieler Männer. Der Grund dafür, ihre Religion war nicht zu ändern. Ich berichte über das Jesidentum. Ich äußere mich und werde es mit Stolz tun. Ja, wie schon gesagt, Jesiden haben nicht viel zu sagen. Sie müssen eher schweigen und vielleicht ertragen. Ihr seid nicht immer fair. Nein, das seid ihr nicht. Denn Fairness bedeutet gerecht zu sein, das kennt ihr nicht. Massen von Menschen flüchten in die Berge. Jetzt heißt es nur noch, lebe oder sterbe. Sie haben nichts, kein Essen und kein Trinken. Wie tief muss diese Welt hier noch sinken? Ist es nicht traurig? Kinder sind so viel Blut, einfach unglaublich. Ich glaub's nicht. Shingal, der Ort meines Glaubens, der Ort meiner Leute, Religion und meines Volks. Shingal, mein Herz, mein Stolz. Ich bete zu Gott, hast du's wirklich so gewollt? Shingal, der Ort meines Glaubens, der Ort meiner Leute, Religion und meines Volks. Shingal, mein Herz, mein Stolz. Ich bete zu Gott, hast du's wirklich so gewollt? Wie viele Tränen haben wir vergossen und wie viele Männer wurden gnadenlos erschossen? Sie rauben unsere Ehre und unseren Verstand und schicken unsere Frauen in ein fernes Land. Wir Jesiden sind eine Minderheit. Sag, was bleibt, nimmt man Frau und jegliche Kindheit. So oft ist unser Glauben durchs Feuer gelaufen. Immer wieder töten sie Jesiden und schmeißen sie auf einen Haufen. Alle Mann zusammen, kniet euch auf den Boden, Kopf runter und schaut bloß nicht nach oben. Dann kommt der Revolver an den Kopf, nacheinander und ohne Stopp. Alle auf einmal, ohne Gnade, für euch ist sogar die Hölle zu schade. Shingal, der Ort meines Glaubens, der Ort meiner Leute, Religion und meines Volks. Shingal, mein Herz, mein Stolz, ich bete zu Gott, hast du's wirklich so gewollt? Shingal, der Ort meines Glaubens, der Ort meiner Leute, Religion und meines Volks. Shingal, mein Herz, mein Stolz, ich bete zu Gott, hast du's wirklich so gewollt? Betroffen sind auch Muslimen und auch Christen. Inshallah wird Gott euch auch beschützen. Gott ist immer bei uns, wird auch jetzt zu uns stehen. Wir glauben an ihn und wissen, er wird nicht wegsehen. Ihr nennt euch Gotteskrieger, aber welcher Gott sagt, schlagt Kinder nieder? Ich sing nicht ohne Grund solche Lieder. Hoffentlich passiert sowas nie wieder. Nie wieder. Shingal, der Ort meines Glaubens, der Ort meiner Leute, Religion und meines Volks. Shingal, mein Herz, mein Stolz, ich bete zu Gott, hast du's wirklich so gewollt? Ich bete zu Gott, dass es ein Ende nimmt, bevor ein neues Kapitel von diesem Horror beginnt. Belê hêviya serkeftinê bo vî hunermendê genç ku ser bir Ewnî Dawid ku di pişdaret bernamê City Talan de li Elmanya înşallah bi serkevitin û dengê bijîn karesata Şingalê an ku cînosayda Şingalê bi rêya hunerî jî bigihişte cîhanê hemûyê. Belê bînerê ja vekolînên nû yên tewsîqkirî bi jimara û nav û şahid halan ji lay vekolînên Êzidî ve Niha tête belavkirin û kar li ser dikin. Ewa ku ser karesata Şingalê ewa ku bi serê wan dihatî li sey heşt 2014 ku bitir ji 6000 kesan bûne şehîd û hatine revandin. Hejmareke kêm hatine rizgarkirin. Hejmareke mezin jî heta niha di nava destên DAIŞ de mayne. Ji bo bitir pêzayîna li ser dumahîk vekolînên nû yên ku li ser ewan rizgar bûye û çîrokên pir xem û pir êş û nalîn Me mêvandariya vekoler mamosta û nivîskar Dawid Murad Xetayê kiriye tu bi xêr hatî mamosta bo bernameyê Memnûn spas bo te û spas bo vê delîvê. Mamosta ka em ji pêşê de dest pê bikin berî biçine nav babetê ku ê vekolînê wan. Eka bo me di pêşê de tu behsa wê çendê bikey niho bara doxê Êzîdiya piştî bitir ji du sal û nîva niho ser wê karesata mezin a ku bêjin cînosayda bi serê Êzîdiyan de hatî bêjin bara doxê wan niho çawa dibînî û berev ko ve çi de? Belê. Rastî eger berê xwe bideyne firmana firman gelek di ser me hatîn. Min bi xwe heta no ku bi besta Osmanê wan de 161 firman me min bi xwe dokument kirîn dokument yanî bêjin bi xwe 1072 ne ji bo sivikiya zimanî bêjinê 72. Li vê dirkê de ew firmanê berê hatin demê wan gelekî kurt bû. Du roj, sê roj, çar roj bûne gelek gelek bila. Ev du sal û nîve hêjte berdewamiyê de dê wetanoke jî gelek ji parçe ji komelgeyê me wê di bin destê DAIŞ de. Heta noke çaresin nivîsîye wan devera jî neyê diyar e. Dijminê me jî hêjte wê wê di sehê de li gel me wê şerî diket. Ew dijmine nemiriye an jî nereviye an jî sehê dernekeftiye dere. Heta îroke jî ew wê hewl det ev parçê bikeftine destê me ji de heke şwî bêt cayekê ji simên di derê û beşekî mezin şik ji wan komelgehê me Sîbaşê Xirdeg, Zirekil, Til Eqasebe, Koçoye. Ev cihê me hemû hetanoke jî hêjte wê di bin destê wî de û ya duwê Şingalê bi xwe jî ketanoke nebûye cî û cihekî aram e ku xelkê me jî bişte wê derkê de û kite. Lewma em dibêjîn îro heta ênoke jî firman yê berdewam e. Belê mamosta bo çi bi dîtina te her dem bêjin her çî fermana hat her çî bêjin hemû nava dên çî DAIŞ be çî Qaîde be çî nizam her car bi navekî dên bo çî her pêşiyê de Êzîdê bine qurbanî êkê wê. Bêşik hemû serdema de li wextê çûn ewan digot em diçîne kafir e. Kafir dîtina wan kî ye ew kes ne ne yî ku kitêb neyî. Ew kesê di kitêb neyî li gor heta noka birayet Mesîhî pişt me kitaba me ne ji esmanî hatiye. Nebî Îsa bo tilmîdê dixwar duwanzdeh tilmîdan digot û hindek bîr û bawer û dixwe digotin û dîsan Încîl ew dî Tewrat jî bi her vî şiklî Nebî Mûsa ew kiriye. Lê li vê dekê de birayet Îsla Misilman dibêjin ne ew xwe kitaba Quranê munezzila ala sedr Nebî Muhammed. Li vê dekê de her kesekî îman bi wê kitêbê neynet Li gor dîtina wan ew kese î kafir e. Kafir jî vêt eme bête ser rêka ew dibêjin rêka heqiyê yanî rêka îslametê yan jî bête kuştin. Wextê bête kuştin yani di vê dekê de jî ve sebaret zelama wekî dî jî malê wî her tiştekî wî helal e li wan dîsan şerefa wî wan kesa jî li wan helal e. Şerefa kafir e dîtina wan. Elwana helala lewma zaroka diben, jina diben, qîça diben û mal û helalê wan hemû tiştekî hey ji xwe re diben. Dîsa zelama dikujin eger hatin û Şingarê ku heka ne ayînê xwe neguherî dikuştin. Her kesekî ayînê xwe neguhertin li gor bîr û bawerê wan ew ew kese î kafir e û vê dibête kuştin. Belê mamosta ka bêne ser alê kitêbê te û vekolînê te yê te çêkirîn li piştî karesatê û heta niha diyar e te gelek vekolînê dikirîn ka ma behsa wan bikey te çend vekolîn çêkirîne û babetê wan ser çî bûn? Belê. Rastî ji roja destpêkê û heta îro ke û berî hingî jî bi rastî min bi xwe çunke min ez ser îxtisasa mastera min ser dokumentê ye û ez herdem çûm dokument peyda dikirin min 24 pirtûk heyne li ser dokumentê Li mekteba de û noka ez panzdeh dî de kar dikem. Wextê tu dibînî û perîngî firman 161 firman min dokument kirî. Wextê hat DAIŞ hatî û roja îlan kirî et Mûsil de hingî min got firman hat. Yanî min bi rastî min gelek hawara xwe gihande xelkê Şingarê, demê min îna û xarîta Şingarê min dane ber xwe û filan mintiqa Tile'fer stand û vê derkê stand vê der bê dê dikirin. Bizanî metirsîneke mezin ya ser Şingarê heyî û min bi xwe ji dax di gelek cayî min rêka malperê xwe da, rêka wê re min daxwaz ji xelkê xwe Şingar dikir wiha geş xwe hebit çunke dijmin rehmê bi we nabet û em têne li gor bîr û bawerê wan em têne kafer û kafer vê dibite kuştin jî di de. Lê qeder ew bû sey heşt dest pê kir û firmanê dest pê kir. Ji roja ewil car de min dest tavête qelema xwe wek çekek û heta îro keşk ez ê berdewam im rojane ez nivîsim. Rojane çavpêkeftina dikem. Rojane ez rojê tengav de ez çiyayê Şingal da bûm. Rojê tengav tengava de ez li gel xelkê xwe bûm. Her rengekî hey. Heta îro ke jî ez rojane wê çad nav çadira de û êş û azar û xem û xiyalê wan jî ez hemûkê tomar dikem û hinek cara çareseriyekê ya besît bo haletet nefsî ji wan jî ez herîkariya wan dikem di vê çendê de. Belê bijî dima hêk pirtûka tu çî bû te çêkirî? Belê me pirtûk min heta noka min şeş pirtûkê çêkirîn. Berme komkujiya Koço. Belê komkujiya Koço bi rastî komkujiyeke mezin bû. Eger bên û birênîne wê komkujiyê ev henê sêyî heşt heta panzdeyî heşt ev hen tûdekê de man û dora wan yekgirtî bû. Ew kesine 1000 û teqrîben 400 mirov et wê derkê de girtin. Wan dikarî yanî rehmekê pê bibin û çi wan xelkê wê derkê jî teb'an gelek hewl dan ku bêne qurtalkirin bi rengekî û rengekî dî lê ji dûriya devera wan yanî ji bijîn Koço çunke 32 kîlometre ya dûrî Şingalê ye berrî ev rêya û DAIŞ ya gelek ya zal bû ser wê mantaqê neqarî ew kirin. Wan jî daxwaz gelek ji xelkê wê derkê kir, ji reîs eşîret û deverê kirin ku bêne qurtal kirin bi rengekî û rengekê dî rehmek pê bidet. Dîmayîkê ew bû cêdaxê ya înanet medresê da û gotî dê we beyne çiyayê û Her kesekî nevêt lê wan komkujiyeke mezin di vê de kir. Evê komkujiya mezin ya hende ya ya wehşane ya ya hovane ev rastî dengvedaneke û kir min min bi xwe jî roja ewil car min got û min gote çunke ez gelekî şehab rabûm kurê Ehmed Caso roja ewil de û heta axir deqîqe jî ez bi gel wî bi telefonê bi gel Facebookî ez bi wî rabûm bi rastî. Dengûbas deqîqe bi deqîqe ji min re ew dikirin digotin û piştî hingî wextê ew bû jî min min soz da ku ez dengvedanekê vedem û evê komkujiyê bigehîn me ciyekî bilind. Lewma li sal vegera wê de min rabû li gel hevkarî li gel Bingehê Laliş me li wê derkê de me sal vegera yê kir û piştî hingî salana em dê sal vegera ji biliya sê heşik Panzê heşek ya taybet ya Koço keyn çunku wan qurbaniyê mezin li vê derkê de dan. Belê bînerê ji hûn dikarin bi rêya wan jimare li ser şaşê peywendê me bikin û hêvîdarîn ku ji babetî dernekevin. Babet jî ser vekolînên ser êzî hatiye durist kirin. Belê mamosta heke em bîne aliyê kirî jî ku te diyar e te zehmeteke mezin e bi van bijîn pirtûkê di xwe de dîtî, geriyanê di xwe de dîtî. Bijîn te çî zehmet dîti? Çi astengî di pêşiya te de hebûn Xwedê bo durist kirina van? Asteng tu zanî çavpêkeftinê li gel van kesa demê tê te kir an jî tu di çiyayî de çiyayê de şera de ew jî astengiyeke mezin e. Du demê bê gel van xwişka jî ev demê ez rûnêm gel van xwişka wew dikem ev e hetî helekî gelekî mendehoj de ye perîşan e. Cara ewca tu diçî micalê wê nîne, xelkeke wê dike ya duê jî ev xwe nefsîyen geleke te ev ye. Heta tu biçî du carekê du cara û gel rûnê taze helekî nefsî de û dokumentkirin geleke bi zehmet e ne karekî sana heye. Diçî wextê digî divê tu li gel bigirî. Gelekê ew ke an piştî gil nav dilî bideyî di xwişka min dayika min xem nake komkujiyeke malmîratkirineke ser me hatî. Kevit em em bizanîn, da bêjîne xelkê xwe, da bêjîne dinyayê, xirrê dinyayê, em bêjîn ev e bi serê me hat. Lewma çekê bi zehmet e bi rastî heta tu kirin gelek kesa hewl daye evî karî bikin lê wan neqarî bi rastî çekî bi gelek zehmet e ya duê jî bo re madde divêt. Yanî ma ma debo radê tu bi rastî ez xwe jî kes alîkariya min di vî barî de naket bikirin. Siyara xwe êm çim ew dikim. Yanî kesekî heta noke herîkarî jî nekiriye û kiriye û evan pirtoka min divête ez çap bikim kes herîkariyê ji heta noke Tala pirtoka te çi hat nehatiye çapkirin? Xwedê yeke bi tenê hatiye çapkirin ew jî bi kurdî ew kirin û kete te farisî û romanî gotin. Ew ya komkujiya Koço ye. Bes ya ku ya erebî heta noke bi rastî heta noke min çap nekiriye. Min li ber ez çap bikim lê Barûdoxê tu dibînî noka jî em mamostayî ne û barûdoxê me vê tenggerî dike. Ev kitaba êkê kitaba dî ewa ser mêrxasên Çiyayê Şingarê. Mêrxasên Çiyayê Şingarê. Mamosta ser wan kitabê te diaxivîn. Bes heke tu bo me behsa amarek li ber destê te heye ku ya çend wê jinosaydê de hatine ew kirin li Şingalê. Amarek durist ber destê te heye. Çünkü gelek amar têne gotin. Kanal tu bager herî amarekê bi Şingalê. Belê belê heke berê xwe bideyne amar amar gelek têne gotin û kirin. Lê ya min ya min kunye ne em dibêjinê. Yani herêkê mesela filan kurê filanî malta wî ji filan derê ji kêderkiye çawa kiriye. Yani Kurtiyeke ser jiyana wî ye ya wextê wexerkirina wî yanî navî çi ye navê dêkê weke çi ye malta wî manî li gundê wî kî gunda çawa hate kirin yanî herêkê ji van min kunyek webû ra çêkirî. Ev xwe dîtina min 10,000 kes me qurbanî heye. 10,000. Yani ev ev kêm zêde. Yani 10,000 çiş bijîn hatine şehîd kirin, çi hatine revandin. Belê belê hemû hemû qurbanî ne efendim. Qurbanî ne. Lê yê ku miqarî tanoka harîkariya çend biradera û hevala wan jî rastî spas bo hemû ku harîkariya min kirî mesela çî maleke min digotê bo min nav birêd kirin bêyî beramber û bê ew hindek hevala wisa xwebexş ew kirin spas bo Kek Brahim Temrî ewî bo min tebع dike tu kompîterî meselen sopasiya wî dikem. Yanî gelek birader û hevala jî harîkariya min kiriye. Yê ku bes bes rastî ji mêryarî gelek karekî bi zehmet e. Gelek gelek. Tu bi çê vî dekî vî gundî û vî gundî û vî ew keya dikirin. Lê ez bi te kurtî dê bo te ew kem. Ez dikarim noka min heye noka ev hanê ji qir teyn meselen. Gund bi gund me tey çend ew qurbanî çend şehîd in, çend ne diyar in, çend rizgar bûyne û ew ê têj kitin. Me bo nimûne meselen Şingalê bi xwe bacêrê Şingalê ma 105 şehîdê teyn ne diyar 210 in, 521 rizgar bûye me teyn. Kujmê wan hebne 836. Belê pe em dê ên em dibêjîn nehya Sinûnê reng giştî şimalî îçiyayî me şehîd 232 teyn 581 hetanoka ne diyar in û 631 rizgarbûyî me teyn 1444 mirov wê dibîne qurbanî ji nehya Sinûnê. Yani gel komelgeyê tu ez qarim bu te bike bes pem nere tu ji ber wextiyê be bike. Me hey em bêjinê qubletê meselen bacêr gel qubletê wan qubletê 1274 şehîd me yet heyin yet ku diyar ev ne şehîd in. 1462 dî heta noke çare nivîsa wan neye diyar e. 2447 wet rizgar bûyîn. Qurbaniyet qubletê 5183 ne. Bi giştî giştî me şehîd ke diyar şehîdêt me 1506 şehîd me yet heyn 2043 ne bê serûşîn me yet heyn û êt rizgar bûyîn destê Daeş de 3088 rizgar bûyî me yet heyn. Qurbaniyet di vê cînosaydê yê di koma karî tewkeyî wan bi berdewamî taban eve ne ya dîmahî kê ku hindek bêjin eve hende ne. Eve em ê berdewamiyê ji deynê û pa wastayê dikeriya xelkê me 6627 kes in. 6627. Eve 6627 eve me kunyetwanê te heyn. Herêkê kunyayî me we hey. Geleka ji wan e me wêneyî wêneyîşkê hey yanî. Wêneyîşk bo re me ew kirî. Eve wek jimarek û em ê di berdewamîn ser ew ê tim roj bi roje zêde dibin. Û ev jimariya tu tu çekî şef bêjin amara te çekî jî tu heka derfet bo te çêbite ku dê pirtûkê tê wê jî. Belê belê ew tu tabi ev noket de ew çêbit ev dê îmet pirtûkê de piştî hingî em diqay hindeka wextê hindekî dî bêne îzafe kirin em diqay hingî piştî hingî îzafe keyne beşêk. Ev rasî bi amar gamareke me gelek zehmet e pêda dîtî û em bes pa. Pêtiviye amar bête kirin, pêtiviye xelkê me zaten ya duwêş nûke ke kirem vête amacê wê biçedim. Nûke nemaya ez bêjim hinde û hinde û hinde û ez bişime derekê biştim ere rast e. Na, dibiştim ka were ka ka kunê divan. Belê. Herêkê navî Sêqolî, Germweltewî, Gundêwî, Kêderkê, çawa vê tu vê vî çitî ew key. Nemaya ew ya dokument kirina berê hinde hinde hinde. Wela me 300 mirov kuştin, me 400 mirov kuştin kirin ne. Nûke karê dokumentê de ku min te duristiye akademî vê tu nava diyar key, me tu wan diyar key û tu wan diyar key da tu baweriyekê bideye wî cihî yê peywendîdar vê çendê û vê kelsetê. Belê mamoste bêjin ev pirtûkê te çêkirî niha bêjin komkujî û yê te mayî jî te ber çêkey te malperê xwe de belav kî ne? Belê. Malperê xwe taybetê belav kî çi te li internetî şekil malperê internetî behzanî nêtwanê bigire ê ziyade te belav kî xwendevan çawa dibîne te wan ey xwendevan wan bes êzdî yan jî hindik kesî dî Bi rastî xwendevan malperê me de gelek in daymen bikin. Yani axir bo ez bo te bes du nimûne de bo te bêjim gelek malpera de mesela behza înêr li heyva 11 طبعا ew çê dikin elektronî we hey we kirin li heyva 11 34 hezar xwendevan min hebû yek babetê min li heyva 12 de ya çûyî de bûne 37 û kesir. بس بد بحزايني دا جبلي مال بري شبكة لالج دا و كانياس بي دا و کاک نایف دا مالپەرت کۆمەکە زیادە و غیری زیاژە پراستی عندك برات ميت مسيحي بلي بلي قالك هذا أخو من من صراحة وادم قلت هر کەسێکی بێت بەڵاف کات مالپەرت خۆدا بەڵافەت کەن. بەێ مامۆستا ما پەیوەندەکەی پاشێم زبرنیان. ئالۆ دەم باش. ئیوار خێرەوە. ئێوار خێر سچاوە بابی ئەحمەدی کەرم کە. خدانێ کرم اشتێ رادی بێ خێر هاتنا بیبانێ تا سەیدای داودت کێ. سەرچاوە سەسرم. و شغلێوی شغلەکی گەلێک قەنجش تاریخایە دیارە و ئێتە نویساندن و گەلێک ئەمن مەمنون گەلێک تعب دیتیا و خدێ بوەفقینێ و و ئەمش خدێ برەجوونە خدێ حەقێ مەلەردێ نەهێلێ یا یا کۆچۆ خدێ ئەو داغە بوو چاغێ بەحث کری بڕاستی ئەجی یەکیژێ کۆچۆ ڕەرپێستێ مگوتێ بەردەوام ئەزی بێرم شێ بوو ڕۆژ دریا گۆ گۆ سێ ڕۆژین ماین یا وێ ماکوژن یا ئەمێ یا ئەمێ ڕزگار بن گۆ سێ ڕۆژ داینەمە پشتی سێ ڕۆژە گۆ ئیرۆ عەفۆ دانەمە مە گۆ چاوە عەفۆ دانەوە گۆ خودێ گۆتینە ما شیوخێت عەرەبێت نزیکی ما هانە بە ڕەحمەتی ئەحمەد جاسۆ گۆ نێ گۆ هون البەختێ ما ئەم کەوەت بێ لێ درێمینن سەر دینێ خوا و کەوەت بێمەوە گەینە جماعەتەوە غەدرەکە مەزن لی هاتە کردن با جوامێر ستاد داوژی بە حسابی تشتی کرد. وێجە ئینسانێش خودێ نەترسێ و هاژی خودێ نەبێ ئەو مەدبینن کافر. ئەو ئێ کافر ئێ ئێ خودێ بترسێ ئێختیرێ خۆ ناکوژێ. بابی ئەحمەدی تە پرسیارێکی سەیدا داود هەیە پرسیارێک تە شتێک هەیە سەروێ خودێ مازێ بەس بێ پەیوێ بیژم. وان ڕابوو گۆنێ هون البەختێ مە تشتێکی بووە ناکەن ئەوەرن بەختێ وان نەبوو. بەڵێ. خودێ پرسیارە کازە سەیدا داودت کێم تزانی از دو دقیقه بس نیف دقیقه نیف دقیقه za خب مثلا. بله کرم. وانت گو هون کافرن کافریه ام کشتن. وان رابو بخت خو خراکم نه بخو خده. وان رابو اخسیر خو کشتن. وان رابو البخت خو نبونه خدان. هادی تری سيدة داود از رجاي جيت كم جو امير تفسير نكري وقالك تعب دي شنگال وهتا بيگا بيجي وراسته وبيباوي درسته وجو امير قال خباتت كا ام هيفيجي كن. فان تشتيكا كومت كا زوترين وقت بقيين جي معنوي وجي اي بترسي بلكي خد تعالى زو حق مجوان السينه هاتيت قوت نتشوسر دينه ويجي ميربا هارت كشتن. كبت الماجي بوا هارت كشتن. او بردەمی بابی ئەحمەد گەلێک من بۆ پەیوەندیەتە شنگالێ سپاس. ما پەیوەندەکە دێ دەم باش سەربەست. کاک سەربەست. کاک سەربەست دەنگم هەیە؟ ثاني بلا باشي. سەرچاوە سەرسرێم. زحمت بابا سيرتي متعاقبة. بابا سەربەکۆلینن سەر ئێزە هاتێ پشتی داعش. کوش لای مامۆستای وەکو کاک داودوان هاتنیە دروستکردن. بەکۆلین سەروان کارەساتێ. والله نحن بنرجع ما ما برنامج برنامج. Badînan ku badiya ke biaqil bila diya ke qirbanê me tê zidiya. Baş e dest xweş. Spas bo peywendiya te serbest ji gundê Xetarê. Belê mamosta ku de diyar kirin bêjin ku ew tiştê te kom kirîn ku bila gehne cihên peywendîdar. Taban ev çi tê em çi dikeyin xwe em ne bi xwe çi dikeyin. Em jî bo cihê peywendîdar dikeyin bo mêjûyê çi dikeyin bo bo dirasata wê çi dikeyin rêkekê û rêkekê dî em ê digehîne cihê peywendîdar. Noke kak Ekrem min Me şanzdeh qutabiyet heyîn êd master û doktora ez bo re jê dera virê dikem. Her tiştekî hey mesadir û wetat wan bo hemû ka ez virê dikem. Yanî wan bi xwe muşrifê xas hey taybetê hey lê eger ez bo re çita virê nekem niqarim feqîr em. Bo çî? Çimku ew babetê wan ser êziyatiyê û ser komkujiyê dijî êziyatiyê de hatîne encamdan. Di vê dekê de ev ne henê ev çi ez Dikem ez bo hemû kafirê dikem jî. Ew jî berdewam in li gel min li malpera wan de ew re'sen ew dikim. Dibêjim ew neke tiştekî jî ew nakin û bi xwe werdigerine ser wan zimanan. Meselen du talib me li Tehran hey, yekê we li Qahîre hey, me kiçeke dî we li Urdun hey, me li Erbîlê wê hey, me li Roma wê hey, li Amerîka me duê tên berî çend rojeke yek jê wergirt û Li ser nivîsî bû spasî ve teban bo Suraşwanî çunku bi diyarî ye bo mêrxasên Çiyayê Şingalê û Kak Dawid ji bo harîkariya wî rîsale yanî şanze talib û teban du şanzeyê dî ji ku teyên ez pê nizanim meselen gotin îro ke îzdiyatî wa bûye jimarek. Mamoste herêkî pêtêvî bi jêderekî bit yanî dikarit bête aliyê Belê belê her kesekî bi min a gotiye kesek ket bi sanahî bi bêt û ket bi xwe werbigirit. Çunke em di xizmetê de ya duwêşek sebaret gotî cihê peywendîdar kirin cihê daxê yanî heta noke ew cihê peywendîdar wisa daxwaz ji me nekiriye. Yanî noke şik wefdekê hatiye heta noke negotiye min e jî yanî kewara te çi yanî wefdek noke wê li Kurdistanê hindek birader û hindek mesûl û çûne nekê û ez nizanim bi rastî min çû deng û bas ser wan nînin. Pêtivî bû yanî em ew dê ew dê îstîfade dikin ez îstîfade dikim. Bes merema me jê ew e em her tiştekî me hey ser cînosaydê çunke me gelek ya kom kirî em gihîne wan cîha ya ku ew îstîfade jê bikin û miletê me milefa cînosaydê bête cihekî dereceke bilind. Me peywendeke dî jê dem zivrîne nexwe. Alo dem baş. Dem baş serçava be. Kak Ezîz kerem ke. Keremdar bî ez xêrhatina mîvanê te dikim îro Demîrvan Serbadî Nasaz. Berê mesela Koço û Hekarê got 12 roja Koço mihesir bû li û xelkê Şingalê li çiya de mabû. Belê. Başe kesekî nikarî weke weke xelkê Mûsilê wextê qer Mesîhî ji Mûsilê derê xistîn alîkariya xelkê Koço bike yan jî enzal cewiyekê bikin 1400 kesî ji xelkê Koço rizgar bikin enzal cewiyekê xelkê me yê Êzidî kesek nebû daxwaz bike ji Herêma Kurdistan yan jî ji hikûmeta merkezî yan jî hikûmeta nîvdewletî xelkê Koço rizgar bike, rêkekê bo wan vekin bigihîne çayê Şingalê. Belê spas bo peywendiya te û pirsyara te kak Ezîz. Belê mamoste kak Ezîz te me peywendekê dî şahî bû. Dam baş kak Mihsin. Kak Mihsin. Dem baş. Kak Mihsin dengê me heye nikta. Diyara peywendiya kak Mihsin Şingalê diyara ne dirust bû peywendî qut bû. Bilê mamosta kem wekî de diyar kirin ku Nêzîkî 12 roje bû ew minteqeyê muhasir bû. Eya kesî Bi rastî wek xelkê Koço min got ez 12 roja bi rastî bi wan re bûm û Nayef Caso jî bi rastî di vê derkê de bû. Ew ew ne li dabû birayê Ehmetî. Ew jî vê derkê de hewlê mezin kirin. Hewara xwe gihande gelek ciya bi rastî yanî rolê wî nayê tecbîr kirin bo vê çendê. Ewî şwiyatî û kirin ya duêşk Ehmed Caso bi xwe jî di wê derkê de hawara xwe gihanda çend reîsê ereba li wê derkê de çend kesê ê diqarî herekekê bike di wê derkê de çorenek muhafizî bi xwe bû muhafizê wê derkê ê Mûsilê ê wî ê Daîş wê derkê ja hawara xwe gihanda. Xelkê wê derkê de yanî gelek hewl hate danan lê derew lê hatine kirin. Gotî a a ma awa çêkirî ma tertîb kirî û kirî û kirin lê derew lê hate kirin ha mesela dînî ye dînî û kirin û kirin yanî dîmahîkê got heta li axir lehzê de şêk gotê em nehatine we bikujîn. Em nehatine we bikujîn û herin xwe ew kin ava herîke ava ava yê li piştê de bû. Diçine çiya elezim bigene çiyay nefsa got nefsa mesîhiya dil we bikeyn. Gotî me me çi li mesîhiya kir li Mûsil de her kesek gotî kesek hewiyet xwe heta got hewiya danên hewiyet xwe danan mobayl danê dirav dayê zêr jinka zêr dayê tiveng danê çiştek bi xwe dane hêlaya got dikirin. Elezim gotî û hereket bîye avê li piştê bû feqîra zaroka de bitwanê li avê li piştê bûn. Lê bêbextî û wijdaniyeke mezin kirin û ew kes ne di wê medresê de hemû kuştin û girtin û. Bele mamosta em bênî alê dî careke te bijîn gel çendek keç bin jin bin zarok bin te dîdar gel wan kiriye çavpêkeftin gel wan kiriye çend kes. Rastî teqrîben heta noka 250 CD min ê teyîn. Her CDke çend dîdarê tê de heyîn. Berabtiş ev yê tatîn min dîdar wel gel kirî. Ez nabêjim te hemû hemû bes berabtir jê. Bes emrê wan çend bû teqrîben te dî? Walla her emrê wan berabtir jê qêcibûn ê ew kirîn. Wekî dî jî heta jinên emir bûn ji min herêke li gor dîtina wê. Û bi taybet min hindeka jê çîroka wan ye êş û azar bû. Ew ew çîrokna bi rengekî ciwan û rêk û pêk bi rastî serdevê wan min ê ew kirîn. Çunke dokumenta îroka ye cuda ye ji dokumenta berê. Dokumenta berê laperekê wesa bû û tata nivîsandin û tata morkirin heke nehatiba morkirin tata îmzakirin. Îroka çunke sibey dê kurê min an kurê te li derekê dê bêjit Xwedê ev tişte ne rast e. Eger me dokumenta durist hebit, me vîdeo hebit, ew bi xwe wa dibêjit, wa digirît wa çîroka xwe dibêjit wel min kirî, wel min kirî, wel kirin. Ev henê bo bi rastî bo dîrasata taybet yanî çunke şolê min dîrasat in. Dîrasata wan de de ev henê gelek e heye. Piştî 200 sal, 300 salî dî tu dê îniye derê dê okey dê lê rênî evê evê kiçikê wa wesa gotî, wa wesa bi serî kirî. Yanî ew bi xwe wa dibêjit, ew bi xwe qurbanî bi xwe wa dibêjit, ew bi xwe dehîye ye. Ew bi xwe wa dibêjit. Qurnê 21 de holê. Qurnê 21 de di vî halî de ew kiriye kirin. De ez jî li gel wan î rastgo bim, dokumenta min şikê rastgo bit. Ez lewma ez vîdeoyê daîmen ev vîdeoyê te jî dikim ez dixwarim her rast em biçim wê dikim bo min ji xweştir e. Ez weke cerîdê binivîsim binivîsim ew kem û ne lê ev enê nayête dokumentkirin bo îroka çerxê 21 de. Çunke îroka cuda ye. Bele mamosta te bêjî nexweştirîn çîrok navanda te gudarê kiriye heke bo me behs bikî çi bû? Yani nexweştirîn çîrok ku tu xwe pê şikestî. Welew diyar e hemû çîrok jî wekî gotî hemû dilêj bûn ew bûn nexweş bûn. Bawer bike. Bes nexweştirîn çîrok çi bû ku? Bawer bike Ekrem berab tişwan ez gel wan digirîm û dikem û yanî gelek carî ez mendehoş dibim di derkê de. Lê ez tewî de ku ev min çêbû ser hindê re jî. Gelek carî ez bêjim çi gava car te li min de li min de. Rastî ne yanî bi rastî çîrokê dilêşê yanî tu diçe di xeyalekî de tu dibêjî ma ev ne rast e yanî tu çawa ev wisa dikirin çi to beşer e ev ne çi to ev kirin yanî komeke çîroka û ewayê teyîn yanî ya vê talîkeya Semîra me belav kirî kirî vê xûnê bû herol mala wan bû hero ew bû gote kurmamê gotê ka ka demina ez xilas kem piştî hingî gote xwe got çûme dola îslamî de û piştî hingî ya bi serî kirî serî kirî û kirî an jî me ke diya bû sê zarokê tu çek û zarokê tu pê li gel bûn rabûn her sê zarokê tu jehr danê û kuştin Me êke dî hebû tedîb gelek ji wana newê tedîbê istemel dikirin kekê kirin. Yani zarok zarokek îna mudê çend heyva bes tedîb pê dikir. Heta talikê yani nefsa helacî lê kir. Çil helacî dikir li Bexdayê Husên Mensûr el Helac. Wê dekê çaw kirin tedîba helacî serê zarokê ew zaroka du salî ew dikirin. Ew car qefesê dikir, piştî hingî tuwaletê kir, piştî hingî çavekî wê îna derê, piştî hingî destekê wê jê ve şikand, piştî destê dî şikand, piştî hingî lingekî wê şikand, piştî lingekî dî şikand, piştî hingî piştayet nîvekî re şikand. Piştî hingî rojê dîmaîkê her ma ew kirin ya bi çavekî ya bê dest ya ew hêlî niha vête ezmanî û tebû bi erdê keft û yek dayikayê got yek deng jê hat. Û xilas temam bû dikirin. Got ço min şikayet lê kir. Û pa zelamê dewleta îslamî ye wê dîfa'ê ji îslametê diket û tu yê kafirî. Got zarokê wisa kuştî. Ev zarokê wisa ew kirî, wek kirî, gola sê roja havê te zindanê de bi tenê. Sê rojî bi tenê havê te zindanê de. Ev dikirin. Bica çîrok bi rastî kirin. Ez berî fetreke min tewêj de nivîsî. Çîrokekê gelek ez pê îşam. Got hatin dê gotê dê qeça beyne. Êkê gotê ez neqeçim. Tu neqeçî gotê ne hin kiçikî. Gotî pa dê sibay te fehs keyn. Deyka yê mecbûr bû bo ra ekîb gerê de ew ket. û izdihama ket ewa qaet kila kisî de hezara tawê tê de. Îna rabû kurkek geriye, kurkekî geriyan. Kurkek îna gotê were here bawê de diyar bit. Di wê izdihamê de rabû her du tuwaletê kirin. Heta daweta xwe bike tu di ewê de û alemeke izdihama ser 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 tuwaletê. Piştî hingî bi şev gotê ve ku nebû ku nebit rabû bi şev careke dî ew kirin de de diyar bibî enew jinkeneya nû ya ew kiriye. Careke dî ew kirin saet çarî jê bikin û cekî wextê wisa ew kirî min gotê xwişka min bes ew kirim ez derketime der bawer ke ez çûba min xetarê çûba min xetarê hindî mît ez ez li Duhokê Çi ez Duhokê ve kirin carekê min siyara xwe zivirand û ez çûme Duhokê. Yanî ez min de hoş bûm tu yê wê de gelek gelek kirin. Ev ya berî çend rojeke min dîsa belav kirî. Got kiçayê heşt salî bû. Îna dê dê çi te ekî gotikî girî bilindî qilaw û ew reş bû kî qîrî bû Siûdî bû. Û gotî ev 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 ji min re ye dewkan. Got min zanî dê kujit. Yani iqtisab de dê te kuşt dê mirit de kide. Got min çi dê te'dîbê ket ema ez ê bi destê xwe kujim kija xwe. Got min got ew kiça min da biçîne serbanê got tabeqê sê bû. Got got da diçîne serbanê çi? Ew ji xwe kore kiribû. Got min got diçîne serbanê. Goxtê çû serbanê û got got her got tem kica min cem gote kiçikê. Got got tem kica min her tu dê dê iqtisab bide tu dê li gel vî miriyê ve jî dê wekî ye wekî ye. Te hemlê nakey dê te ew kirî hema rizqê te li Xwedê. Got min zanî dê min kuşt. Dê gote serbanî weka. Got min gotê bila. Got em çûyîn. Lê çi te serbanî divê derkê de li serbanî de ew diket got min palek dayê me ruha şirîna got xwe min wer kir. Got ez gel girî. Got min careke dî palek dayê di serbanî wer ket tabiqê sê wer ket. Got careke dî got xwe min wer kir ew girî. Got piştî hîn got dayê min tê wer kir ez tew xwe te wer dikim. Got min gotê nexwe xilas. Got wek ewekê bo min hat gote min bila xwe ji vê kiçikê ve bikim. Tene okê ka çi tu ra kitim gote û gola şemiş re çi got mişke û qarî kirin. Deyka dilê deyka dilê şewtê got esem hatîne xwar. Got roja dî got yekî hat got gotiya be mizgîniya min wa ew ew ê reş hate kuştin tarê kuşt. Ev gelek çîrokin rastî çîrok gelek gelekin û êş û azarê wan naêne naêne gotin. Bes pa pêtiviye em ne her bêjîn firman ser me hat û kirin vêt em dokument keyn. Eger em dokument nekeyn bi rastî şerm e bo me. Eger baw bapîrêt me berî noket umî bû nezanî bixwin û bivîsîn herêk ji me şahidawî ye hinde ye û zimanê me yî hinde ye û dera dewan de û eger îro ku em miletekîn em hezaraha me xerîcê tê notên eger em dokument nekeyn. Pêşê de ku firmayê tatî ne 72 firma bûn 74 firma bûn belkî bê nivîsandinê Bes nebûne dokumentê. Yet min dokument kirîn 161 min dokument kirîn û hêşta ez ê berdewam im. Taban di vê dekê de min gote mamostayê xwe Doktor Eskerî Boyîk profesor e. Min gotê mamosta ez kim 120 min çi 120 min ew kir. Ev 120 min dokument kir û hêşta berdewam im. Got berdewam be bab berdewam be. Got got hêşta got û çend biçî her wê teyn her wê teyn. Vêca di vê dekê de pêtiviye ser me em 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 vê çendê dokument keyn û em xwe bi çekê bitebînîn û bi zehmetê bibînîn û taban her karekî hey zehmet ji bo re divêt çû çû rêk kar ev gula nayêne ew kirin. Pêtiviye em ser me ew bikin. Belê mamosta ew kesên te dîtî ku tu seredana kî û te ev çîrokne nivîsîn û dokument kirîn Barodoxê wanî çawa bû? Aya herî karê wan tate kirin, netate kirin? Ji aliyê rêkxirawa kê ji hikûmetê Yanî eke mirov bêjit nîne nîne ne bê wijdanî ye. Lê pa pêtivî ne. Pêtivî îro ke pêtivî em hemû herîkariya wan bikeyin. Pêtivî em hemû li gor rawestên. Çimku ev nêtatîn di halekî nefsî tebî de wê tatîne êşandê. Mêşkê wan geleka jê wê ew kirî. Du sal nîv dewla îslamî dewla îslamî dewla îslamî û kirin ew şikir tu wa tirsit wan ka behsa dewla îslamî nekin dê dêne min. Gelek ji wan ok dibêjin ev tirsî lê irken ku bêne me em dibînin murted. Ma got xwe gotiye min bisilmanîn. Weke hat dihêke ha tu nebûye bisilman. Panoke cayeke dî ew keyîn got serê me jê vekete. Zû me bigehîne derekê. Hiç te metirsiyeke metirsiyek ku heyî bi rastî ser wan û kirin. Rast e hindek rêkxirawê te heye bes ew rêkxirawna ji bi rastî me divêt bitir rolê xwe aktîf ken û bitir çareseriyeke ye duristane bo re bête kirin û hikûmet jî bitir harîkar bitir li gel wan rast e bi sopasî ve teqsîrî jî nekiriye lê me divêt handaneke bitir û meztir û bitir harîkariya van bêne kirin çunku ev ne ne kesêt normal in. Ne wekî min û te ne û êdî û êdî ne verê. Ev ê hate êşandin, ev ê hate. Dînata ev rêkxirayê sivîl wekî gotiye girêdayî çi mafê zaroka be, çi mafê jina be, erkê xwe bi dirust rabûye nafande yan. Çunke karesat geleke mezin e. Ev cînosaydane geleke mezin e. Ew rêk ew rêkxiraw. Ji ber vê çendê ku bi sedan rêkxiraw jî hatin nafande, ne ku rêkxirawek du hatin nafande. Xwedê ke tu lê birînî ne ne yanî em em hinde ne razî ne rastî. Yanî ne ku em bêjin tiştek nekiriye ne. Bêwijdaniyeke û rûvê tiştek nekiriye şik lê hêşta pêtivî bû ser wan betir bite kirin. Betir bite kirin û em em hîvî dikin nû ve şik betir xwe mandî bikin û betir haletê nefsî diyar bikin û mualaca wan bêne kirin. Wextê te dîtiş arê derûnî ve çawa bûn? Arê derûnî ve gelek teebîne hemû hemû teebîne bi rastî bo te bêjim yanî ev kesê wisa bêt pêtiviyet cihekî dabit Ne bi çadirê dabit ev kesa. Û geleka çadira wan e pirtikî ya nî dabit kirin. Pêdiviya evana eleqel bi re şiqek bête ev kirin xiz kirin. Şiqek kiçiko kerêk herêke her malekê şiqekê bidenê. Lê ev çite heta noke bi rastî min min nedîtiye. Belê dîdneta mamosta no çî bihête kirin bi wana baş e. Taybet bi van kiç û jin û zarokê têne rizgar kirin ji destê DAIŞ. No çî bihête kirin bi wana baş e da ku her çekê çûne bi bêne dûr kirin ji wê Wê metirsiyê. Wê metirsiyê ew teswîr û wêne xeyalê wan de tê tu çi bin. Pêtiviya li ser Hikûmetê rêkxirayê sefî. Ewil car ratibek bo te bête xesis kirin. Belê. Pêtiviya ratibekî baş bo re bête xesis kirin. Cihê daxê heta nûke. Rast endeka bo rêaya me rêaya bo re çêbûn ew jî tiştekî besîtî ew e bi rastî xwezika bo hemû ka çêbana jî. Pêtiviya li ser bo hemû rêaya bête çêkirin. Ev Parekê rêayê tiştekî biketirin û biçekî baş biçik. Du, ev rêkxirawêt ên dostî çavê xwe bidenê. Ne herema rêkxiraw çend kesek in dê în were tu bere rêkxiraw. Ew kesê di dikê de şor biket vêt ixtisas bi pirê min. Ne her kesekê dê çit rêkxirawê de şor biket wela dikitin dê çit mualaca nefsî ev ê biket. Ne ixtisasê wî. Ne ixtisasê wî ye jî. Ama bes rêkxiraw im naveke û ratibeke. Çar sala min li tundûtîjiyê wa şol kirî wek harîkarê wan û kirin. Min çeke xibrê we hey bes ez next muxtesim şik dike de. Ez qarim wisa harîkariyekê bikim. Bes pêtiviya îroka doktorê êt nefsanî bînên, ew kesê şareza eleqel kuliyek xilas kirbêt, tiştek xilas kirbêt, ev zan derdoriyek wextê lê birin zan mualeceyê de şayete kirin. Bes eger bên wela endameke û filan nasê xwe bîn tu filan nasê xwe bîn te tirk xirabê da wela em ê bêjînê çavê te li te bet û ya duê şik bo van siyahetê divê tişk çekê. Bilindek ciya ji van çadira derê xîne de, ji van vî cewî derê xîne derê bo ra herîkariyeke mezin bêt. Ya ya serekîşik haletê wan ê meîşîtî baş bit. Belê mamosta kabîn ku ev çîrokê te ev pirtûkê te çêkirîn bijîn te gihandîne hindek cihê peywendiyara bijîn rêxirayên biyanî ku yê mixtasib cînosaydê ve komkujiya ve girêdayê Van şola be. Ez Te gihandîne wan û mefa jî hilgirtine yan jî na. Te behs kir jî te gotî no rêxrawek pêşê de te behs kir rêxrawek hatiye rike ku ara te hajî jî niye an ku Belê min hajî heye bes ewan ewan haj min nîne. Belê Ew nehatû ew zanin şik el gel et zanin. Zanin çi çikarî dikem jî. Lê cwamêre ne heta noke ne gotiye were ku û kirin belku wan peywendiyê hinek cidî heye. Ez berî çendeke berî serokên ez çûme neh dewletê Ewropî. Li dikê de 20 muhadara me dan gelek û min gelek şexsiyat û ew dîtin. Ez wê de de jî ser çûme mehkema Lahay Duweliye. Rastî wan siba sîve gelek harîkariya min kirin, çi min ji xwest. Bes ez ne ciyekî peywendîdar bûm wan ve ku ji min tiştî daxwaz kin. Bes wan jî gotim, got bila melefê wê hazir bi daîmen û xwe bi xwe çêkin. Û xwe bi xwe çêkin. Û milefê wê hazir bi çi geve her kesek bikin an me got an kî dereke gotin ne bêjin wela pa dê çêkin pa jî çêkin ne. Bila milefê we daîmenî hazir bit. Her kesekê bikin îro ke ya ji me bête em ê milefê xwe hazir dikin. Bo dêrasa te we deyne dêrasa te. Bo rêkxirawa dike we deyne wan. Her kesekî bêt em ê bêjînê bila kerem ke ev henê. Bo te eke bizanî durist û ne bo bo ciyetekî î taybet e ne. Eger bêt mifayê me jî bête kirin. Em wê deyne her ciyekî heyî. Noke bila noke Mehkemet Lahayî daxwaz ji me biket em hemû ştê xwe dideyne Mehkemet Lahayî Duweliyê. Bes pa bice Mehkemet Lahayî Duwelî bi dewletê vê girêdayî wê dewlet resmiyen ew ket û min gelek carî gotiye heta wizara erê dikêş. Min gotê ez dixwazim gelo şol bikim yanî wekî carekê dibêjin bişt me kadirê xwe heyî keko. Ew jî şolê wan taybet e û em nizanim bi rastî ne min ve ne ez Belê mamosta kem biçîne aliyê gorê kom te gorê kom Amarek ber destê te heye yan jî te tiştek çêkiriye ser gorên kom? Rastî ez berî fetreke ew kesên me her goreke kom berabtir ji wan e me hindek kes wê teyên jê derkeftîne derê. Ew kes ne min gel xwe birine Şingarê û li wê derkê de û hemû min ê vîdeo kirîn. Ew goret komal me xirit wêne kirîn û min ê vîdeo kirîn cî bi cî kî tê de ye û malta wî û her tiştê wî min ê tê de nivîsî. Ew kesê jê derkeftî şik Wê hatî li wê derkê de êwem axivî çawa bû çawa nebû vîdeo ew kese çunke qeder ewa çi ev kese ço dervey welatî an jî emrê xwedê ye wikende bo me bite şehet wekî carekê bijin ew kes nemeyê tînayên wê derkê de û ez gel wan çême çend roja çê şingalê de û ew gorit komel hemû me Nizam te Hemedan dîtîne behsa ka bê Hemedan ku xirek ji ber baranê ji ber heywanatê gelek gelek gore bi kom gotê hatine xirab kirin ji nav hatine ji nav Xwedê êtil û siva şik sê sê ew bûn bara tu jî wit avê tu ew kirîn xwe diqinê jî gelek jê wit Baş e pêdiviya çi li van kiribane îro ka haka ew bêjin belgeke ji wan belgên ku ew karesata bête nasandin bi cênûsayê. Ez du care çême wezaretê bi rastî min daxwaza jê kirî û vê dekê ji min daxwaza ew kirî gotî em jî ser şol dikeyn û Budçe nîne heta ku em qarîn evan gorê bi komal vekeyn çunke diravekî ew ê teyn li Frankfurt çomerek nik mesûlê Bosna û Hersik ewî daxwaza min kir cwamêrî ez çome nikê gotim min 20 wê şol dikeyî ser vê ewê û got ez me berpirsê Bosna û Hersik im ê komkujiya wê derkê got çend sal ez tê de kar dikem min gotî hal û meseyê min hemû çi di xwe de miletê xwe min dana berê û kirin Gotî we kirin bes ey meblexekî xeyalî got dê lê çit. Got ev çi tu dibêjî weke duristî ew ken. Bes eke mehelî en lê ke ew ken û çê ken na. Got bes eger bêyî tu wan madeyî rêke wext muxtaberêt Amerîka û okey got bi rastî meblexekî xeyalî lê çit. Got eger noke meselen 250 milyon dolar euro ço be got min qarî gote ez cidiyekê peyda kem ew kem. Got bes ba bi tişt 250 milyon dolarî dê lê çin. Edvana wada. Min gotî ez dixwazim ji te tu tu harîkariya me bikey te çunke xibreke mezin û hey xebîr bû teban berpirsê. Mamosta bijî demê me ji ber dimahiyê ve ço dimahî ket bijîn dimahîk peyva te çi heye bêjî. Dimahîk peyva em ez hêvî dikem ji xelkê me ku daîmen birayê te êk bin. Îro ka barutovekî tengav de Pêtiviye ser me em hemû xwe li Çiyayê Şingarê bikeyne xudan. Em hemû xwe bikeyne mêrxasê Çiyayê Şingarê. Çiyayê Şingarê çiyayê me hemûka ye û nabe tu hîç rengekî ev çiyaya bite destê dijminekî û kî DAIŞ de bo îroke û bo sibey û bo her wextekî hey. Lê li vê derkê de min divêt ez bêjim me sebir jî biçekê hebit. Çunke eger biçîn û em her wesap bikin, her tiştekî xwe em dokument bikeyn baştir e. Ev eqlana biçîne karî baştir e. Li gel dewletê bîn û li gel qanûnê jî bîn baştir e bo me wek êzdî em vê wê de bikin. Baş e, gelek spas bo bêjin vekoler û mamosta û nivîskar Dawid Murad Xetarî ku tu îro mêvan bûyî li bernameyê morkirin. Gelek spas û te morkirin te îro ka bêjin rewş kir van zanîniyê xwe. Spas bo hew û spas bo vê delîla ku we daye me. Belê bînerê hêja li hêrka şevatîne dimaye vê xelekê ji bernameyê morkirin heta çarşemboke dî mêvanekî dî babetekî dî binçav dêriya Xwedê dabin.